Ji bultena nûçeyên Kurdî dem baş şopînerên hêja. Komên opozisyona Sûrî ya çekdar li gundê Badîna yê girêdayî bi navçeya Mobata li Efrînê heft kesan dirivîne û di nav wan de jî jinek heye. Odaya Operasyona Hêrsa Zeytûnê kuştina endamekî encûmeneke xwecihî li Efrînê radigihîne. Xelkê Kobaniyê banga rêxistinên navnetewî dikin ji bo piştgiriya wan bi pêşkêşkirina dermanan were kirin, ji ber ku li navenda tenduristî gelek kêmayî di dermanên ku bê pere li nexweşan tên belavkirin hene. Hêzên Sûriyeya Demokrat diyar dikin ku ew amade ne dîlgirtiyên DAIŞ'ê li cem xwe bi kesên ku ji Suwaydayê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatî rivandin re biguherin. Serkirdeyekî ji Encûmena Sûriyeya Demokratîk dibêje, Rêveberiya hevbeş bi Dîmeşq re desteyeke bi cih anîn û hemahengiyê ye û ti peywendiyên xwe bi aliyê siyasî ve tune ye. Li nêzîkî bajarê Minbicê şeş kes ji malbatekê di ava Feratê de bin av bûn. Li gundê Tel Werdiyat li gundewarê Hesekê pêdivî û amûrên nûjen hatin peydakirin ji bo piştgiriya çewlika çêlekan. Li bajarê Babê li bakurê Helebê bi dehan kuştî û birîndar di êrîşeke firokeyeke bê firokvan de li ser ahengeke derçûna efser û pasevanên komeke bi Tirkiyê ve girêdayî. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan tekez dike ku rêxistina DAIŞ'ê welatiyekî sivîl li biyabana Dêrezorê darve kir. Komên opozisyona çekdar radigihînin ku wan 45 kes girtin bi tawana danûstandina wan bi rejîma Sûrî re. Hêzên rejîma Sûrî ji gelek eniyan de pêş ve diçin ji bo bi dawîkirina DAIŞ'ê li Sweydayê. Rêkeftin di navbera Wezareta Darayî ya Sûrî û komelgehên zêrkaran ji bo bilindkirina kiriya zêrkariyê ji bo ku bibe 3000 lêreyên Sûrî ji her grameke zêr re. Dewleta Îmarat vîzayê dide welatiyên Sûrî li gor mercine taybet û divê zelam temenê xwe ji 45 salan bêtir be û ji 11 salan kêmtir be. Lê ji jinan re ew mercana tune ne. Germahî li piraniya deverên Sûriyê nîvekî ye, her wiha derfeta barîna hinek baran li ser bilindahiya çiyan heye. Bwara bûn ez destan û hevkara min Rohîn, bimînin bi xweşî.